Di yekemîn salvegera koça dawî ya endamê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Sefer Hesen Sûfî, rêxistina PDKS'ê li Dêrikê û bi vê helkeftê merasîmek li gundê Baneqesrê li dar xist û tê de nûnerên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û partiyên siyasî û kesayetiyên civaka sivîl û olî û jimarek ji xelkên deverê amade bûn. Welatparêzan, îro em merhelek gelek girîng de ne. Hûn dizanin ji destpêka avakirina va otorên siyasî de dewra partî dewrekî girîng hebî ser hevdehatina rêxistinên û etrafên siyasî û şexsiyatên wetenî û rewşenbînên kurdî. Em hinkî di wê meselê de serketin. Lê li mixabin gelek etraf dixwazin halek teferrit va mesaela çareser bikin ji ber berjewndiyên xwe yên tehezibî. Encûmena Xwecehî ya Enekesê li ser rola Xwedê jê razî di nava bizav û çalakiyên tevgera kurdî li Dêrikê gotinek pêşkêş kir. Wekî tê zanîn, wekî em tev zanin salek di qedihê li ser koçbarkirina tekoşerek û xebatkerek û mirovek rehsivik, mirovek kurdperwer. Em jî wek Encumena Niştîmanî gelek em mafê vî kesî tim li bîra xwe we teva bînin. Sefer şadîka pêşandana bû. Gula bi rastî jî kolanên bajarê Dêrika Hemko bû. Şêx Masûm Dêrşewî ku ji nêzîk ve Sefer Sofî nas dikir wiha ew bi bîr anî. Birayê me rehmetî Sefer Molkî dî Elî Meyzan dibene, miho qencî wî dîtin, miho daîmen Li aliyê qenciyê didît. Li aliyê xêrê didît. Yê nas kirî û danûstandin pê re kirî û muamele pê re kirî hij vê însanî kiriye. Hijê kir ji ber çi ku ji dînê xwe re qenc bû, ji miletê xwe re qenc bû, Ji ehlê xwe re qenc bû, ji cîran û gundiyê xwe re qenc bû. Sefer Sofî ji ber ew mirovekî kurdperwer û hijêkerê welatê xwe bû û dihate nasîn bi rihê xwe yê sivik di nava xwepêşandan û çalakiyên şoreşê li Dêrikê, bi oxirkirina wî re xemgîniyek di nava civak û hijêker û hevalên wî de li Dêrikê li şûn xwe hişt. Û hêja ye em bi bîr bînin ku Xwedê jê razî dema ew li Bakurê Kurdistanê bû, rastî bûyerek diltezîn hat û di heştê meha 11 2013 an de ço ber dilovaniya Xwedê. Îsmaîl Elî Ark TV, Gundê Baneqesrê.